Sûriyê roja 25 Mijdarê de her sal em hemlekê radibin. Hemla me ya îro jî dibin durşima felsefa jin, jiyan, azadî xwe biparêze. Dihê vê mehê dihê meha Mijdarê dest pê kir û îro roja dawiya ji çalakiyê me. Rastî jî 15 rojên gelek giring dagirtî çalakî sedan semînerên ji bo tundiyê hatine derxistin, dehan kom xebat, kom civîn, panel hatine çêkirin, dehan meş û sekn hatine derxistin. Armanca me ev bû ji vê hemleha ku em vê tundiya ku li ser jinê tê kirin em bidine naskirin bi rengekî xurt da civak hemû eleqedar bê ku çiqas xeteriya vê tundiyê heye û bi hev dûra alîkar bin ku em bi hev re em karibin em vê tundiyê ji civakê xelas bikin. Ser asta cîhanê helwesta me yek bê ku em em rê li pêşiya va şera bigirin û ew jî çawa em ê karibin rê pêşiya şera bigirin û em nehêlin bandora wê naya xirab li ser jina çê bibe, ew jî diriya xweparastineke xurt de, rêxistineke xurt de em karibin hemberî vê tundiyê em bisekinin. Îro rastî jî ser asta cîhanê bi giştî jî û Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî tundî heye ser jina. Ji ber ku dîsa em rê pêşiya vê tundiyê bigirin, gerek ev kesê ku tundiye di heqê jina de dike gereke cezayekî mezin ser wa werê birîn. Rastê jî û gereke piştgiriyeke hey meztir di rexê psikolojî de, di rexê qanûnî de, di rexê civakî de ev kes ev ku ser wa tê kirin pêwîst e. Rastî jî dema ku îro pirsgirêka Sûrî em nerênin, pirsgirêka Sûrî rastî jî gihaya mijareke gelekî kûr û heta niha jî şerê Sûrî dawî nebûye û roj bi roj jî ev pirsgirêk kûrtir dibe. Ji loma daxwaza me ji hemû kesên aliyên Sûrî ê siyasî, kesên muarada demokratîk ku ser masa diyalogê rûnên beşdarbûna jinan, gerek jinan jin asta siyasî de hazir bin, diyalogê de hazir bin ji bo ku mafê xwe misoger bikin û mafê gelê xwe jî misoger bikin.